Ji xwe destpêkê tu navê min Weşana Cizîrê her wiha. Şehîdê me jî her roj Dostê min Şehîd rêberê têkoşîna me. Şensek bû ji bo min jî, ji bo kesayeta min, ji bo weşanên Şinêrê Yekîtiya Rewşenbîran ku xwedî li vê kesayeta bi nirxdar derkeve. Em ê kurtejiyana wî bi were parve bikin. Kesayeta Mamoste Merwan Berekat rastî jî kesayetek ewqas dagirtî ye. Hêjayî ku kurtejiyana wî ne kurtejiyana wî, jiyana wî bi sax em ji were bi were parve bikin. Li gundê Şêxanê, Soxankê, herêma Çiyayê Kurmênc, Efrînê, Rojavayê Kurdistanê sala 1964 an ji dayik bûye. Xwendina seretayî li dibistana gundê xwe Şêxanê û qonaxên amedeyî û navîn li dibistanên bajarê Helebê bi dawî kiriye. Piştre Peymangeha Bazirganî li bajarê Helebê bi dawî kiriye. Sala 1987 an de li Zanîngeha bajarê Helebê Fakulteya Wêje, Wêjeyê beşa Wêjeya Îngilîzî dixwîne. Di sala duyem de bi biryara Asayîşa Siyasî ya Dewleta Sûriyeyê ji xwendina zanîngehê tê dûrxistin. Sedema wê dûrxistinê ew bû ku bi zimanê kurdî dinivîsand û ciwanên kurd bi dizî fêrî xwendin û nivîsandina kurdî dikirin. Di navbera salên 1989 1994 an de ango pênc salan di dibistanên herêma Efrînê de karê mamostetiyê dike. Bi heman sedema ji zanîngehê hatibû dûrxistin di 26ê meha di dua 1994 an de ji karê mamostetiyê jî tê dûrxistin. Di sala 1981 de Abeya Nemir Osman Sebrî peyda dike û xwe bi xwe fêrî xwendina û nivîsandina zimanê kurdî dibe. Piştre pirtûka ziman a Mîr Celadet û ya Qinatê Kurdo peyda dike û du salan bi hûrbînî rêzimanê dixwîne. Sala 1984 an de bi nivîsandina kurteçîrokek û helbesteke kurdî dike, dest pê dike. Di sala 1989 an de yekem helbesta xwe Ez Kurd im di kovara Xûnavê de diweşîne. Sala 2000 de du berhemên xwe yên helbestan li bajarê Helebê çap dike. Di sala 1993 de dibe yek ji endamên Komîteya Sernivîser a Kovara Xûnavê. Piştî ku kovar radiweste dibe yek ji endamên Komîteya Sernivîser a Kovara Buharê. Sala 2005 an heta 2018 endamê Komîteya Sernivîser a Kovara Pirsê bû. Di sala 1904 an de çardan de dibe serperiştê Komîteya Sernivîser a Kovara Pirsê. Ji sala 2015 heta 2017 endamê Komîteya Sernivîser a Rojnameya Newrozê bû. Kovarên ku hatine yanî berhemî hatine belavkirin hemû zimanê kurdî dihatin weşandin. Di encama şerê Efrîn û rewşa koçkirina bi darê zorê de pirtûkxaneya wî ya taybet ji 5000 pirtûkan pêk dihat hatiye dizîn û şewitandin. Bi rastî em wek Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê û Şilêr me xwest em vê yekê wek bêje vî karî bi hev re bikin. Bi taybet mirovekî mîna heval Merwan Berekat nivîskarekî xuyanî bi nav û dengê xwe naskirî û leyê Çiyayê Kurmênc me xwest em vêna bi hev re li dar xînin û em bi wacibê wî rabin. Em zedkirina pirtûka em bi pirs û bersifa û bêtirê xwe rexnekirina a edebî di aliyê wêna de em karibin bînin ziman wê baş be. Ji bona tedî ana gelek şahiyê bi vî rengî derbas dibin. Em bêjin çawa bêdeng derbas dibe. Yanî ne pirs çêdibin, ne nerîn ser wê pirtûkê çêdibin, ser wî nivîskarî çêdibin. Ji bona vêna jî me xwest bi rastî em vê vê carê em bi vî rengî derbas bikin. Em di wê baweriyê de ne însanê ku hazir jî tev de rewşenbîr in, nivîskar in, kesên xwedî berhem in. Di aliyê wêjeyê de, di aliyê ziman de, di aliyê edebiyatê de jî tev de însanên wek bêje naskirî ne û cihê we xuya ye. Û delal. Ji bo we hemiyan yek bi yek ji bo beşdarbûna we di vê çalakiyê rêz û silav. Mirov kî dibe bila bibe, ji tiştê herî pîroz re bejna xwe ditewîne, her wiha ji dayik û bavê xwe re bejna xwe ditewîne, di pişt re mirov ji mêvanên xwe re jî bejna xwe ditewîne ji ber ku Kurd di roja roj de di felsefeya wan a jiyanê de mirovperwer e. Lewra jî spasiya we dikim û bejna xwe ji we re ditewînim. Nivîsandin di çi warî de dibe bila bibe, ne meraq e. Tenê ne meraq e. Lê belê berpirsyariyeke mezin e. Berpirsyariyeke dîrokî ye. Peyv, ji ber ku peyv şoreşa yekemîn di jiyana mirovahiyê de bû û heya niha jî peyv Dimîne şoreş û dê bimîne şoreş. Dema ku mirov dibê nivîsandin bi rastî heybetek tê mirov, heyecanek tê mirov. Karwan Bereke de em bihêvî ne, çiqa rewşenbîrê me hene, çiqa nivîskarê me hene. Bala min bi hezara qiset li ser Efrînê hene û deverên din ê Kurdî û xasen Efrînê bên ziman û bên yazikirin ji tarîxê re. Ji pêşerojê re. Hêviya me yê wek ku te hêsir ji dilê xwe derxist, hêsir di dilê me de ye. Hemû Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê di Qadî Mihemed gotiye, di do za, di do nabe çar wê bibe yek, em wê hêviyê dibînin. Xelkê me yê Efrîn û xelkê me yê Serêkanî û Kirlê Spî nibin Felestîn û penaberiya 47. Hêviya me heye ke em berdewam bin ji nivîskara û ji hunermenda û ji her kesî, ji xelkê me yê Efrînî serbest û serbilind vegerin cih û warê xwe. Bi rastî yanî çiqas dîrokê me Kurdan hebû hatibû tunekirin û windakirin lê bi riya nivîsandinê îro em derdixînin. Efrîn jî ew jî yek êşek e, ew jî dîrokeke Kurda ye ket hundir dîrokê. Bi riya nivîsandinê helbet em ê ji nifşa piştî re nifşî piştî me jî ê werin belavkirin. Ji ber wê yekê her însanekî ku di vê êşê re derbas bî, însanî rewşenbîr em dihêvîne. Piştî ku ew tê re derbas bûnê ez jî yek jê me. Van tiştana binivîsin ji bo nifşiyê pêşerojê ên piştî me vê çîrokê vê dîrokê winda nekin. Yekemîn saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî, tozika wê, nîzama wê daxilî bi rengekî taybet nasna fêrnameyê wê di mala mamoste Merwan Berekat de hatine erêkirin. Civata wê komîte bû di wê di mala wî de hatine erêkirin ev saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî. Di 2006an de derket hê ne rêvebirî hebûn û ne xewn hebûn ku tiştekî her roj çê bibin û ne yanî miro bêjê bê gelo wê çê bibin ev ne ne di xewnê me de bû lê hingî di wê tengayê de ev sazî hate damezrandin bi hezara jî şagird hatine fêrkirin û fêrnameyê wan hatine radestkirin. Ev romana min Vedeng Dengvedana Êşan. Ev roman li 2021an min nivîsandiye. Ev roman min li herêma li Çiyayê Kurmêj li herêma Şêrewa li ew gundên me yên ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve nehatibûn. Desteserkirin an dagirkirin. Li wê derê min nivîsandibû vêca ev êş e. Navê wê dema ku ez dibêm dengvedana êşan lê ew bi xwe êş e. Êşên herî kûr yên ku li ber çav bûn, yên ku li me didîtin. Çi di rêyan de, çi di kampan de, çi di konan de, çi di rêyan de, di rêya koçkirinê, koçberkirinê de, ew koçberkirina bi darê zorê û çi jî Vegerê ku pirsek hebû li ser zimanê hemû kesên Efrînê dihate gotin em ê kengê vegerin cih û warê xwe. Ev di vî warî de bû ev roman min hînga nivîsand mala Şilêr ava yanî ku weşanên Şilêr ji me re çap kirin bi hevkariya Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê. Îca Yekîtiya Herêma Rewşenbîrên Rewşenbîran a Herêma Cezîrê li gel weşanên Şirêr. Ev jî cara yekem e ku ez pirtûkên xwe îmze dikim yanî ji ev ne pirtûka min romana min yekê ye lê panzdeh romanê min hene. Ev yek ji wan panzdeh romanan e ku îro ez ê îmze bikim ji ber ku îmzekirin jî ew qasê berî vê jî gelekan ji min re got tê pirtûkek xwe îmze bikî romaneke xwe. Ew qasê bala min nedikişand ji ber ku îmzekirin şêweyekî wî heye, ev teqlîdek e. Vê jî em teqlîda xelkê dikin wek tê xwestin jî em nakin mixabin yanî. Lê em hêvîdar in ku ve îmzekirin jî bi rêya vê îmzekirinê em karibin êş ve deng dengvedana êşan Aro him romanê him jî êşên ku di romanê û çîrok û bûyerên ku di romanê de hene bigihîne ber destê bêtirîn xwende xweneran li vê herêmê. Spas dikim.